سوریای خوپان د بازار هەلبژاردنên Tirkiyeyê de. Her ku hilbijartinên Tirkiyeyê nêzik dibin, partiyên Tirkan dikevin pêsîra hev û hemû bobelat û felaketên dewleta xwe dixin stûyê penaberên Sûriyeyê. Partiyên Tirkan wekî dibînin dewleta wan di nav çirava qeyranên siyasî û aborî de heta bi qirikên qûmiye îro dixwazin xwe bi penaberên ji Sûriyeyê reviyayî bişon. Partiyên Tirkiyeyê nemaza AKP dil heye penaberên Sûriyeyê li hundirê Tirkiyeyê wekî kartekê li dij hev bikarbînin û li dervey sînorên dewletê wekî çekekê li dij Kurdan bişixulînin. Artêşa Tirkan ku bi dehan bajar û bajarokên Sûriyeyê dagîr kirine, di nav de çend deverên Kurdistanî yên mîna Efrîn û Serêkaniyê ji mêj ve plana xwe ya ji holêrakirina Kurdan û guhartina demografiya Rojavayê Kurdistanê bi xurtî dimeşîne. Îro bi planeke nû berfirehtir, Tirkiya dixwaze sûdeke mezintir ji penaberên Sûriyeyê bibîne û wan li 13 deverên dagîrkerî yên Sûriyeyê bicih bike. Li gor daxuyaniya Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan, ev penaber dê bi dilê xwe vegerin û dê di 100,000 xanî ji wan re bên ava kirin. Herçendî Erdogan te qezî li ser vê yekê kir ku ew ê penaberan bi darê zorê venegerînin, lê ew bi xwe li xwe mûkir hat û got ku Tirkiyeyê ji 2016 ve 320,000 penaber vegerandine. Balkêş e ku ew xaniyên dê li ser erdên dagîrkerî yên niştecihên resen ên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê bên ava kirin. Dê bi gotina Erdogan bi pereyên rêxistinên navdewletî bên lêkirin. Li hember vê planê, partî û tevgerên Kurdî û Kurdistanî, rêxistin û saziyên sivîl û gelek aliyên cuda hişyarî dan û gotin ku Tirkiya bi vê plana xwe dixwaze demografiya herêmê bi tamamî biguhere û rê li pêş şerrên navxweyî yên siberojê veke. Lê dîsa xelk dibêje, aliyên ku nûêneriya Kurdan dikin dijberiya pêwîst li hember vê plana tirsnak nîşan nadin. Nemaze ku Tirkiya gelek pêngavên vê planê pêk anîne û Kurdên herêmên dagîrkeriyên Rojavayê Kurdistanê koçber kirine û ji mêj ve lezê dide avakirina dagîrgehên xwe. Binêrîna de, Tirkiya dê bikare di vê projeya xwe de bi ser bikeve û kembereka Erebî Tirkmenî li ser erda Kurdistanê bikişîne.